Dizanin rewşê giştî li dinyayê ev nexweşî ku hatiye belavkirin nexweşî korona. Em jî wek Belediyê Şaredariyê Gel ê Heleb û Eşrefiyê tedbîrên xwe îhtîrazî digirin ew em wiqayê dibin ji bo we vîrusa û milet çawa tedbîrê xwe bigirê wînê dest. Yanî em jî wek beledî jî em dibêjin yanî em alîkarî gel dikin yanî hem meddî hem manewî û çi pêwîstî û îhtiyacî hene em wek beledî mudaxile dikin û em ser jî disekinin. Lê ema bi taybet vê nexweşî ku hatî belavkirin hemû alem û cîhanê jî nexweşî vîrusa ê korona hatî belavkirin. Em jî wek belediyê em tedbîrê xwe ji vê tiştî digirin. Hin wek qeratî ku derketine ji bo gel, ji bo parastinê gel ji vê nexweşî bigirin dest, ev qerara bi biryar derketin. Taban ev biryar ne feqet yê belediyê bû, tensîq bi navberî meclisê giştî hat nîqaşkirin û ev biryar taybet dikeve xizmetê gel yanî ji bo rewşê gel tedbîrê xwe bigirin dest ev nîqaş hatin çêkirin. Hin biryar bi taybet wek belediyê ê girtî dest ino çawa milet biparêzin û çawa em milet jî hinekî zarfê wan teqdîr bikin ji bo rewşekî li ser hemê alemê tê meşandin rewşekî ino milet kanîbê xwe jiyane biparêzê jiyane xwe yewmî pêk bînî îhtiyacên xwe yewmî. Me jî wek belediyê me destpêkê mehê Nîsan de heta niha jî taban wek biryar in hat meşandin jî ino em efa risûm û cîbeyê mezrafê em efa bikin ji bo em hinkî behesî bidin gel ji ber ku rewşekî nexweşî rewşekî awarte bi ser gel giştî û hin jî risûmên efa ê mezraf û ê mehelle ê eqeratê ku belediyê hatî girêdan ev risûm jî hatin efa kirin mehê Nîsanê bi giştî ji bo rewşê milet em teqdîr bikin. Bi taybet jî hin mewduayên hatin nîqaşkirin û biryarên ku meclisên giştî tev beledî tensîq û beşa hat kirin, hinekî wellahî rewşên em bêrak bi taybet jî werin nîqaşkirin, rewşên gel jî em ber çav bigirin wek beledî. Civînek bi taybet xwedî muweldeto hatin çêkirin, hatin nîqaşkirin li ser rewşên gel. Em ku nibin hinekî alîkariyê bi derve bikin, em gel efe bikin, ji hefteyekî do em efe bikin û him jî wekî din jî em jî tedbîrê xwe bigirin ji bo xwedî muweldeto. Bi giştî qebûlkirin hebû xwedî maldato, bi giştî tevlî biryarê bûn, ti pirsgirêk derneketin ji xwedî maldato, feqet jî em jî wek alîkarî ku em konibin bi xwedî maldato alîkarî bikin, zaten em mazotê digirin ser xwe em didin xwedî maldato. Ê teqdîriyên 25 milyon zêdetir ji hîn wek beledî radike ser xwe ji bo teklîfî wê ê meddî mazot îhtiyacî maldato em bidin dest, feqet xwedî maldat ew ecarina mala xwedî maldato didin amalê xwe. Yanî teqdîrên ev em ku nin îhtiyacî gel yanî vê mehê de bidin meşandin û bi taybet hat qebûlkirin û ev biryar ser hemî xwedî malbetê hatin meşandin yanî ji bo vê ne û qeder emken yanî em ku nibin milet esas jî bigirin em milet hinkî teweyet bikin hişyarî bikin û gor emkenî û derfetê ku belediyê vê zor zehmetê derbas dibe. Em û pir tiştin jî alîkarî gel kirin. Em jî wek şaredariyê gel jî em wek yanî bangewazî me ji bo gel jî em karin bêjin yanî gorî vê rewşê ku heyî îhtiyatê xwe bin ji bo vê nexweşiyê vîrusên ku werin derketî hemî gel hatî belavkirin û ew jî tedbîrê xwe bigirin yanî bi belediyê re alîkar bibin gorî rewşê heyî yanî. Yanî em zanin rewşên gel niha bi taybet vê weteê de rewşekî zehmetî re derbas dibin. Rewşekî em jî zehmetî derbas dibin lê ema rewşekî xerab e ji bo gel bi giştî yanî em jî gorî we jî îhtiyata li xwe bigirin gerek e gel jî bi me re alîkar be ku em karibin vê mihnê em tecawiz bikin û hûn me serkeftinkî herî mezin ji bo me ji bo me ji bo gel jî me tiştekî ji milet re qedimin. Li ser vê esasî em karibin her duk em yek bibin. Hem biryarê ku derketin hem qerarê ku derketine milet Yanî bangewazî me hemî gel pêk te teqeyûd jî bikin ji bo rewşê gel zêdetir em meşxûl bibin yanî hemî ku biryarî ku derdikevin em jî dibin alîkar bi gel re û çi warê xwestin wek şaredarî gel em nêzîkî gel dibin rewşê gel jî berçav jî digirin û em jî gorî îmkanî xwe em dikevin xizmetê gel yanî.